Li Qamişê sebaret bi rewşa ku niha li Helebê rû dide, Xatûn Hediye Abdullah, Hevseroka Heyva Sor a Kurd li Qamişloyê germe ye. Xatû Hediye dema baş be. Heyva Sor ragihandinek hebû ku rêyekê dikerin ji bo ku xelk bi silametî ji her du taxan derbikeve. Zanyariyên dawiyê çi ne, çi amadekariyek heye, çi rêkên bi ewle hene ji bo derketina hem hêzên asayişê hem jî ew kesên ku dixwazin derbikevin. Dem baş mamosta ez hêvî dikim dengên baş bigihê ji ber em dirê de ne em diçin. Ha dengê te baş tê. Neçûne ji bo em temam zor spas. Em neçûne ji bo em bêjin ev tenê kesê te agahî nehatine ku wê asayîş derkevin yan wê gelê wir bi giştî derkevin. Ez bawer im berxwedanî wir berdewam e. Lê ji du roje jî em hewl didin bi xaça sora navnetewî de ya ku erkê wê sereke ew e ku çi em bêjin rêyê mirovahî qut nebin. Mixabin heta niha kêm negihane di armancê. Tevûle jî em bi 15 ambulansê xwe û tîmê xwe yê tenduristî em bi rê ketine niha em diçin ber Tebqayê em bigihin nuqta herî ya ku dibin bêjin cihê rêveberiya xweser e. Em li hêviyê ne heger erê bikin ji bo ku em derbas bibin stafê me bijîşkên hemşerî ne. Ji ber bi rastî rewşa mirovahî ya li wê derê gelek zehmet e. Rewşeke gelek em bêjin krîz li wir tê jiyankirin. Ti ti belkî em bêjin ti mîjî çi aqil bawer nake ku kesnê medenî sîvîl birîndar bibin û herine nexweşxanekê û dîsa eynî nexweşxane werin hedefgirtin. Ev hedefgirtina va cihên tenduristî hedefgirtina nexweşxana sîvîl e ev hemû sûcê şer in. Em ke weke rêxistineke mirovahî ya bêalî ya ku erkê me yê sereke em kîja bêjin kes ser vê axa han Kurd bê, Ereb bê, Siryan bê, Ermen bê heger di rewşeke şer de bê yan jî di rewşeke giştî de bê tenê nexweşîke normal bê em bibore te got em diçin xala herî dawî wê zêdetir hûn dikarin herin yan rê tune hûn biçin? Mamoste heta halê hazirê nîne hewldanê me berdewam in ku erê bikin ji bo rêke mirovahî vekin ji ber bi rastî li wê derê ne em bêjin nexweşxane pênc nexweşxane bûn ji xizmetê derketine ew her pênc nexweşxanê ha jî bên bê ku niha kê derfetê wa gelek kêm bûn îmkanê wa ne zêdeyî serê sedî 20 sih bûn tiştê ku pêşkêş dikirin ji wan nexweşane ji ber ew torbêç bûna ha derman peyda nedikirin gelek zehmetiyê wa hebûn. Zaten piştî va êrîşê hovaneyê herî dawiyê jî nexweşxana Osman jî hedef hate girtin, bombebaran kirin û ji xizmetê derket. Herî dawî duho jî nexweşxana Xalid Fecir jî ew jî yanî xizmetnê gelek kêm hebûn ku kesekî ku şikestinek nezîfe tiştek çêbibe jiyana herî kêm biparêzin ku jiyana xwe ji dest nedê şehîd nekevê ew jî ji xizmetê derket. Niha hûn ê alîkariya çawa bigihîne wan birîndaran a Xatû Hediye ew xala dawiyê ku hûn diçin birîndar hatine wê derê yan bi çi awayekî hûn dixwazin alîkariya birîndaran bikin? Mamoste zaten zaten di nuqteyê me yê tenduristî li wê derê hene û heta niha kê jî derman kêm in bes qut nebûne û di nava Şêx Meqsûd û Wadê jî her du nuqteyê me yê tenduristî di navî 24 saetê di kar de ne û nexweş em bêjin nexweş a û birîndar a. Pêşwazî dikin û xidmetê jî dikin. Hêj derman qut nebûne lê yanî em bêjin rewş wilo bimîne wê wê qut bibe û hin cureyê derman hene ku li cem wan peyda nabin. Alîkariya ya ku em dixwazin bigihêjin ne wê derê tîmê me yê tibbî ne, bijîşk in, doktor in, hemşerî ne, derman in, kesê ku niha kê li wê derê em karîbin herin evê ku birîn birîndarê gelek giran em karîbin wan bênin nexweşxane ku ê ku karibin mudaxeleke tibbî ji wan re bikin. Ji ber li wê derê mudaxelatê wan mehdûd in nikarin. Heman demê de em nizanin heger penaberbûn çêbû di milê me de dîsa jî weke her car em hazir in mê dîsa xidmet klînîkê mê gerok ew jî niha kê amade ne ku kesê gotên ji ber sermaya wa xidmeteke tibî ji wan re. Baş e. Hediye Xan, birîndar çi qas in? Bi taybetî birîndarên giran hejmarek cem ber destê we heye ku pêwîstî ana bi niştergeriyê hebe, veguhestinê bo Cihekî din hebe? Mamoste mixabin ji ber wê derê gelek cara şebekê qut dikin fe hemû nexweşxane têkiliya wan bi hev re nîne. Yanî lê herî kêm kesê ku me bi ambulansê xwe bi tîmê xwe yê li wê derê. Me xizmet kirin nêzî em bêjin 60 birîndar hebûn. Di nav wa de agahiyê herî dawî li cem me 15 kes hene yê ku mudaxilê tibî acil ji wan re dibin. Heger mane li wê derê wê jiyana xwe ji dest bidin. Em bêjin ê parçe di dûrê wa de bin, serê wa de bin, cîrahe ji wan re divê îxsaî em bêjin xurfa emeliyatê diva bê hazir bê heta ku emelî bikin. Der îmkan derfet li wir nîne diva bê derkevin ji dervî Şêx Meqsûdê heta ku karîbin tiştekî ji wan bikin. Bi rastî me berî niha tensîq li gel Heyva Sora Erebî Sûrî kir. Em ev tîmê me yî di nava Şêx Meqsûdê de wa yanî bi ambulansê me em bigihênin ambulansê wa û derxin ji dervî taxê. Bigihêjênin kîjan cih bê bes bigihêjênin nexweşxanekê. Ji ber bi rastî Tensîqa wan were baş e Xatû Hediye tensîqa heyva sora erebî ya Sûrî. Mamoste însanê baş in, bi hurmet in kesê ku em pare têkiliyê dikin. Dibêjin em dixwazin alîkariyê bikin lê ser erdê tiştek nebû rastî. Yanî gotin em dixwazin nas bikin rewş wilo we em dixwazin alîkariyê bikin lê got temam em ê nû me got em ê bigihêjîne distê we gotin temam. Peyre bi kêliyekê gotin hê jî em bêjin bombebarankirin û fişek ew hene em nikarin tîmê xwe bixine bin xeteriyê de. Baş e. Xatû Hediye ew 15 birîndarên giran hêviya we heye hûn bikaribin xwe bigihîne wana yan bi awayekî wana bigihîne cem xwe û bikarin rizgar bikin? Mamoste ne hêvî ye yanî em hewldanê dikin rastî ku em karîbin yanî tîmê me li wê derê heta niha kê em bêjin tiştê ku di nav destê we de derman ji we re dikin gorî derfetê heyî da ku jiyana xwe ji dest nedin û şehîd nekevin. Niha kê bi rastî em çûne wê derê me got belkî ev jî dixteke zêdetir bike ku Rêke mirovahî vekin terê ambulansê me derbas bibin bila gorî kêfa xwe giştî ambulansa teftîş bikin karmendê me doktorê me ti pirsgirêka me nîne dermanê me yek bi yek piç bi piç vekin bes yanî derfetê bidin ku em herin heger ew nikarin jiyana xwe bixin bin xeteriyê de êm em hazir in jiyana xwe bixin bin xeteriyê de da ku em karîbin wa kesê ku bi roja êşê dikişênin û li hêviya mudaxeleke tibî ne. Baş e Xatû Hediye ya we xwe cem we xwe Hem ji aliyê niştergerê niştergerên yanî cerrahên baş û hem ji aliyê ew alî derman û yê ku ji bo bijin birîndarên giran lazim e hemû cem we heye pêwîstiya we bi tiştekî heye yan na? Mamoste em li cem weke stafê me hemû hene ke weke mudaxela tibbî ya destpêkê. Yanî nezîfeke, şikestineke, musekneke êşê ye. Yanî erkê me weke heyva sor tîmê me yî awarte ne. Yanî em jiyana insana diparêzin heta ku em bigihêjênin nexweşxanekê. Ev dermanê ha li cem me hene û me derman bi xwe re zêde jî kirine. Heger em bêjin li ser erdê hin birîndar zêdetir bû jî yan em bêjin nexweşxanê li wê derê heyî em hin derman bidine dest wa jî. Lê weke me gotî yanî mudaxeleke tibî weke emeliyata ji ware pêwîst e. Baş e. Xatû Hediye hûn rê dane weke ke destpêka tu tevlî bûyî ji te gotî gelek maye hûn bigihêjin cihê ku hûn dixwazin? Em li nîvê rê ne cihê ku em dixwazin bigihînê de. Me daxuyanî li bajarê Hesekê xwend. Heta ragihandin ew jî gihiştine hevdu biçekî em dereng man. Lê Yanî em zêdeyî nîvê rê me derbas kiriye heta em bigihêjin wê Baş e. derê. Ew heyva sora erebî ya Sûrî ku we daxwaza tensîqê û alîkariyê gelan kiriye, ewana anha hêviya we nin yan na? Em ne tenê hewldanê me li alîkî ye bi rastî çê kesekî ku em nas dikin em bêjin ê kar û barê munezemata re dibe bi îmêlat me ji xaça sora em bêjin ya navnetewî me şiyandiye, me ji heyva sor re me şiyandiye. Gelek rêxistin hene ku zaten yanî hevkar in bi heyva sor re. Berî niha ke me kar û xebat bi hev re kiriye, me ji hemû wan re şiyandiye, hemû karîbin hewldanekê, dixtekê bikin ku karîbin rêka mirovahiyê ji me re vekin, pêşiya me vekin. Îhtimal heye ku hûn bikaribin xwe bigihîne nav taxan cem birîndaran yan na? Heger derfetê bidin êm em hazir in em derbas bibin. Em ê ser sînor li hêviya bin tenê bêjin temam hûn dikarin derbas bibin. Belê yanî ew rêxistinên navdewletî ku be we wan re ji peywendî kiriye. Got dextekê bikin. Belê. Me me gotiye bes bi rastî heta niha kê tê ew erê bikin nîne yanî. Em li benda wan in. Baş e. Gelek spas dikim Xatû Hediye bo van zanyariyên ku te da me. Xatû Hediye Abdullah hevseroka Heyva Sor a Kurd. Qamişlê ku rê dane berev birîndaran diçin.